Bînerên Ajansa Xanî ev demê baş bêm li nivîsîngeha yek ji parlamenterên Fraksiyona Partî Dîmoratê Kurdistanên digel Berêz Mihema Xelîl li ser hatina Serokkomarê Iraqê bo parêzgeha Dihokê bi taybetî jî bo nava awara digel wan jî Wezîra Koç û Koçbera haka evro berê xwe da xelkê Kempa Şariya rewşa awara dîtin. Em ê bitir pirsyara ji wî bikin ka mera min ji vê seredana wan bo nava kampa çi bû. Berêz Mihema diçim me re behsê li wêkekî hatina Serokkomarê Iraqê heke li Bexdayê jî soz dabû ta hûn seredana kampa bikin digel Wezîra Koç û Koçbera we çi gote wan wan çi gote we evro? Rastî yekem sero ziyara Serokkomarek nêv awara. Ser wê sozê hat xelkê Şingalê bes me divê çe Şingalê jî binêrê, bibînê û çavê serê xwe bibînê. We'd li gel parêzgehê Duhokê li gel mal parêzgeh ser çareserna kirina rewşa awara û bo dabînkirina neftê û aspî û gaza spî û sel el xîdayê geleke nabaş e û wet'ê ew musaedatê dike tatin jê re ji ewaîlê feqîra re tatin hatîne birîn ser esasekî hikûmeta Iraqê dibîje Pareyekî zehf heye wan munezemata berê xwe ya amada ku Ukranya an ya dîtirê jî bo vegeriyana awara wekû ke we'd da ku çareserkirina rêkeftina Şingalê wekû ew jî tu zanî îdaraya û 2500 polîs e û emn e û vegeriyana awara û qerebûn kirina û Ser wê esasî jî me divêt ev serokkomar wekû ke dibîje ez kar ez ê bi kar şol dikim. Heta vê gavê de ser we'dê xwe ma baş bû yanî ev sê çar hefteya dewam kiriye. Yanî nekire nebû mehek temam nebû wê ha seredana awara kiriye. Wê çe Şingalê jî em jî daxwaz kir ez jî hazir bibim wekû daxwazê awaran bigihînê tê. Xelkê me Şingalê divê vegerê Şingalê bes emniyeke baş bête kirin, tewîda wan bête kirin, xidmetê wan bête kirin, îdare çete wê derê ev milmilanên siyasî betal bêne kirin. Ez bawer dikim hikûmet vê carê el bernamicê xwe de ev kar bîne. Me gote wezîra koç û koçbera jî ev hikûmeta Bexda, hikûmeta Mûsil Mafê xelkê me yê Şingalê nadê. Yanî awarene li vê derê ne kehreba wan li vê derê pê radibê, ne gaza wan, ne medresê di wan, ne tixtorê di wan, ne xizmetguzariyê di wan, ne selatê di xîdayî. Ev di îsal di sala wezî kirî her du jî tiştê tê de ne baş bûn, kêrî îstîhlaka beşerî nayên. Ev hemû ma xuya kir û ma got em qebûl nakin jî. Em ê çavdêriyê dikin, em ê miraqib bin li ser jî ke ev kengê ata çima we'dê xwe ev cîh bîne û gotiye ez ê tewîda xelkê Şingal jî em ê cîbecî kin. Ava bernamicek bû me wî li ber xwe danî li gel hikûmetê, li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heke diçime re behsa li wekekî ji rêkeftinama Şingalê Ji vê hikûmeta nû çi bendek hatiye destpêkirin heke ew rêkeftin bikevî di warê cibecêbkirinê de? Hîç bendek nehatiye destpêkirin. Belê niyet û heye û teswît hate kirin. Me jî ji ber wê kê jî me me li ber em berê Sûdanî bibînin. Heke destpêka ji wan 2500 polîsa. Hindek xedematê li Şingal re pare hatiye texsîskirin bo xedematê Şingalê. Rêkên du misteşfeyne, ava, kehreba li ser mîzaniya damettar e. Ew jî niha meşrû'in hatîne li kar deyne hinek çaverê bêne ya dîtê tewîda xelkê ye. Vegeriyan aware ev hanî dest pê nekiriye. Ew hêzên de şerê Şingal derkevin jî dest pê nekiriye. Di bernameyê we de hûn kengê seredana Bexdayê bikin li ser rêkeftina Şingalê axiftinekê bikin? Duhî çûbûm rastî me gotibû ew nîzîk Reîs Wezara jî got em ê we bînin. Bes Serokkomar got min divê tu hadir bî û Wezîra Hicra. Berdewam em ê daxwaziya rêkeftina Şingalê kin. Wefdê partî jî mufawedata dike rêkeftin cîbecî be. Li bernamicê Sûdanî jî de heye, ew bernamicê Sûdanî rêkeftina a Şingalê ye. Wekû ka bernameyê hikûmeta A berê Sûdanî ke behta nazihîna kir û awara kir. Ku lazim e xîlala van heşeş heyvê hefteyê vêt hikûmetan ez wet'ê wan çareser kim û vegêrim ew bernamicê wî çika. Em ê çavdêriyê lê kin û mitabi'ê kin ka çend xitwata wê bavî bes yekem xitwa me divê wet'ê emnî çêbike û tewîdê di xelkê bête kirin. Îro jî min gote Serokkomar min got ez daxwazê li te dikim. Kazimî jî soz da û bes soza xwe nebire ser a derew derkeft. Min got her aîlekê wekû 5 milyon heta 10 milyona bidinê tê bo çi ji xwe re mal e û ne tewîda wan e bes wekî munsif bê Bes na adil e. Bo hemû bîtaqê temwînî da xelk karibê ji xwe re hinek xurfa wan çêke û da teşcîak bête kirin ka xelkê vê vegerî. Pirsyara Talî Berêz Mihema, Hikûmeta Iraqê yan cî ya Mûsilê gotiye we îdarê vekêrine bajarê Şingalê. Kengê dê îdare vegerîn? Belê, îro jî me daxwaz kiribû jî. Ewan daxwaz kir got Got qaymeqaymekî nû, me got qaymeqam heye. Midîr nahiyê Sinûnê û qaymeqaym wekaleten. Întîxabata jî got daxwaz kir serokkomar got mê bî belkî întîxabat bêne kirin. Li ser qaymeqaym? Li ser meclisekê, ser meclis muhafaza. Em hazir in, em xelkê xwe nas dikin û em xêr jî xelk me nas dike û xelk xêrî dijî nas dike. Îdare çi terîqe be heta bes heta niha jî Îdareke şer'î mewcûd e. Ev întîxabata hatiye kirin. Sê midîr nahiyeyê her sê şer'î ne întîxabata hatîne. Kak Nayîf jî, Nayîf Seydo wek wekaleten qaymeqaymiyê bi rê ve dibe. Berî niha em qaymeqaym û em jî dengê xelkê Şingalê çûn. Em jî çawa hikûmeta Iraqê hemû dam û dezgeh bi întîxabata tên, em jî îdare. Wiha îdareke bi ser PKK'ê ve naşer'î bû. Ne Iraqê îtiraf pê kir, Û ne Mûsilê îtiraf pê kir û ne xelkê Şingalê jî îtiraf pê kir. Ew jî şermezariyê xwe jî de çûn malê xwe rûnirî. Bûne rûreşkê xwe û miletê xwe û tarîxê jî. Nîne firsek jî ji wan re bû ino van tecawuzata ser îradeta Şingalê nekin. Belê ew berpirsê êd îdarî dike bi Dengê Şingal hatîn, tehemila hemû dirûfa kirin û nêv naziha de man û şolê Şingalê bi rê be. Em jî daxwazê dikin berê Sûdanî zûtirîn wext li gel xelkê me yê Şingalê îdara wan biba û îdareke nû ke divên bila hilbijîrin û ke divên ev îdara mewcûd e heta îdareke hemû dewl mihafeza û qezaya û newahiyê Iraqê hikûmet Îttîhadî hîmayeta îdarî dike, îdare di karê xwe dike. Besê Şingale ta niha hikûmeta Îttîhadî bi erkê xwe yê destûrî, qanûnî ranebûye, hîmayeta îdareyê nekiriye, heta îdare nîna tecawuzan nebe ser îdarê. Pkk tecawuzê ser xelkê Şingalê dike, tecawuzê ser xaka Şingalê û cografyeta Şingalê dike, tecawuzê ser çayê Şingalê dike. Tecawuzê ser ew berpirsêt emnî çi cêşa Iraqê bê çi polîs bê tecawuzê ser wan dike. Yanî ev ye ber çavê hikûmeta îtîhadî û milmilaneke siyasî ye şerekî ne Iraqê faydek dîde û ne Şingalê nêve pkk û Û Tirkiye jî ser xaka Şingalê û mala Şingalê û devera Şingalê wêran tê kir. Belê birêz spas heke te meriv birêz Mihemed Mexlûq û endamê Fraksyona Partî Demokratî Kurdistan ke evro digel wî şandî digel Serok Komarî Iraqê Herçend Wezîra Koç û Koçbera digel Parêzgarê Dihokê rûniştin û di heman dem jî de seredana kampa Şaryayê digel xelkê aware jî xelkê aware jî gilî guhastinê xwe gihandine wan belê.